Zarokê sava çi dizanin û kengî dizanin? Ev e pirsiyarê wan lê vekolan e ku vekolînê li ser mejiyê zarokê sava dikin. Lê Zanîngeha Northwestern vê dumahiyê bo lêvekola diyar bû ku gelek berî zarok dest bi axiftinê bikin, peyva diyasin û dizanin bo çi têne bikarînan. Fên çar heyv û nîv e. Hêşta naaxivit, lê bêguman bi zimanê xwe bersiva dayika xwe dideteve. Li dî vekolînê li Zanîngeha Northwestern li cihê dî hatine kirin, baştirîn tişt dayik û bav bikin ew e ku digel zarokê xwe yê sava baxivin. One day when exploring, what do you think he'd see? What do you think he'll see? Kevington Campbell heta berî zarokê wê peyda bibit digel taxift. See the fish? I did, I spoke to Finn all Ez hemî dema digel daxiftim min digotê ka min çi dikir. Lê vekolo bawer dikin ku heta zarok berî peyda bibin fêrî zimanê dibin. Campbell qanûn dixwend demê bi kurê xwe ya ducan bû. Min hingî koleja qanûnê bi dimahî tîna. Bi dîtina min heke hûn 30 salê dî digel min baxivin renge bibînin ku ev yê bûye li vekola qanûnê ji ber ku li polet qanûnê ez bi wî ya ducan bûm. Profesor Kathy Hersek Pasek ezmûngeha zimanê zaroka li Zanîngeha Temple li Philadelphia birêve dibet. Em bawer dikin ku pêşveçûna zimanê zaroka her ji rehmê dayikê dest pê dikin, ji ber ku guhdarî li dayikê xwe dikin ku daxivin. Lê vekol dibêjin hingî zarok fêrî zimanî dibin. Car hene ku hindik peyvêd ku wan gulê bûbû li bîra wan dimînin. Wa diyar e ku li polêd zimanî de hişyartir in. Renge ew nizanin ku zimanê Fransî ji Spanî cida bikin lê ew dizanin ku ew desteyekî dane û zimanê Îngilîzî û Elmanî jî di desteyeka dî dane. Li dî vekolîneka dî zarokê savoyek mezintir ku pitir digel wan taxivin li xwendingehê zîrektir in. Throw it. What do dogs say? Şerazaya pêşveçûna zaroka Cûdî Mutingemrî ji dayik û baba dixwazit pitir digel zarokê xwe baxivin. Dayik û bab û dayîn û kesûkar berî her kesekî dî zarokê fêrî peyva dikin. Vêca hindî zarok pitir peyva gulê bibit zimanê wî dî rehwantir bit. Dezgeh hene ku wan peyva dihijmêrin ku zarokê sava gulê dibin da harîkariya dayik û baba bikin ka çend digel zarokê xwe baxivin. Lê hirsik pesik dibêjit nabe zaroka danine ber televîzyonê. Zaroka pêdivî bi danûstandinê heye ku em dibêjînê danûstandina hevber. Campbell dibêjit wê pê xweş e bo zarokê xwe strana bêjit. Ew gelek digirnijit demê strana bo dibêjîn û heta pileyekî bi hindê tena dibit. Bînerê têja ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.